چێ دەبێت کەس ڕەحمە لەسەر کەسی کافر بینە گۆدار بکە هەدە حەزێکی بەرسێ ببی ئەگەر ناکام شتار گوت ez pirtûkî zanku ez bînim tu bixwîne 4 sala te xwîne bes te mal de xwîne te zanku de tezcîl nekiriye camîe de yanî te xwîne tu pêş ketî tu gelek tişta hifz kir piştî 4 sala ew kesî li zanku de di xwînayî derket derbas bû serkeftin bû bûye mamoste tu mal da mayî erê ilmî te heye te xwîne rast e te wekî wî xwîne te baştirî wî xwîne bes te zanku de ne seccilandiye vedere şahidî te nîne tu ez tu bêjî min xwîne şahidî te tune çimkî tu neketî zanku tu neketî şirûtê wê zankuye te derbasî vedere nebûyî wan te nedît vedere zanku de çawa teke piştî zanku xelas be teke bibî mamosteyê ser çi esasî şahidî mamoste li gel te hebe baş e islam sînorî xwe hene şirûtî xwe hene heta em dikaribin rehme li ser wa kesa bikin û bi rastî te rehme kir te rehme nekir rehme nagîne wana yên te got filan kes kafir e filan kes şîî ye merkezî ye demokratî ye ilmanî ye be'sî ye rehmê xwe de li ser be te sînora olî xwe derbas kir bes rehme nagînî rehme nagînî çimkî şertiyeke tune bû islam tune bû ê baş e dam islam tune bû rehme nagînî mumkin yek derkeve û bêje Allah subhanahu wa ta'ala dibêje ve rahmetî wesi'at kulli şey dirist e ev rehmê behsê vê dinyayê dike ji bo kesî kafir ji bo kesî bawermend naka ev kafira çawa ciyan dike bi rehmetî Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala rehmê xwe ser her tiştî daxistiye li vê dinya li wê dinya kesî bawermend ra li vê dinya ji her kesî ra yani Allah subhanahu wa ta'ala dibêje ve rahmetî wesi'at kulli şey feseektubuha lillezîne yettekûn eva yek şert lazim teqwa be vê dinya û wê dinyayê de heta nî li wê dinya ser wî were nivîsandin wekî şertê me yeke lazim misliman be naka teqwa şî gîştî û piştî wê çi ye ve yu'tûne zekat ew kesî zekat didinî ey kesî misliman û hên çi wellezîne hum bi âyâtina yu'minûn ew kesî bi ayetî Allah subhanahu wa ta'ala bawer dikin ê baş e ev kesî ne misliman bi ayetî Allah bawer nakin heta heger kesek nav wî misliman be bes şer'etî Allah hez nake hez dike qewanînê dunya bêje ev qanûna baştirî qanûnê Allah ev jî dibe kafir banara dimeşe piştî wê ayete çi hat yani ez behsê demokratîya û ilmanîya û îştîrakîya dikim dam hukmê Allah ra kir hukmê xelkê daxist û got hukmê xelkê baştirî hukmê Allah ev jî dikeve rey kufr dikeve banara dimeşe yanî hukm yek e fete got rehmê xwe de li ser be rehmê xwe de ne ser be rehme nagînî çi qas tu bankî sînorek heye ve sînorê em ser ve sînorê dimeşin piştî wê ayete çi dibêje Allah subhanahu wa ta'ala ellezîne yettebi'ûne er-rasûle en-nebiyyel ummiyye ellezî yecidûnehu mektûben indehum fit-tevrâti vel-incîl ê baş e behsê vê pîxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem ev jî ji bo ehlil kîtab hew bawerî min pîxember nîne yani ez maqsedî min çi ye hew kesî bi ayetî Allah subhanahu wa ta'ala bikar nînin û bawerî xwe bi ayetî Allah nînin û pîxemberî Allah nînin û dibêjin hukmê Allah ne baş e û dibêjin hukmê xelkê baştirî hukmê Allah eva bêguman ji îslam derdikeve heta 1500 salî bêje ez nivêj dikime û ez Qur'an dixwînime û bêje ez misliman im dam te got hukmê xelkê baştirî hukmê Allah tu ji îslam derdikevî û her kes bêje mesela rehîm Allah eva bi rastî te derketî sînorî Allah subhanahu wa ta'ala li vê dinya rehme heye eva bi rehmetî Allah subhanahu wa ta'ala ciyan dikine ke rih dayî rehme ji Allah ke hîç rabe û rûne û bixe û vexe û ciyan bike rehmetî Allah subhanahu wa ta'ala baş e eva rehmetî Allah ji wî re ye em li wê dinya şertiyeke nîne wekî me ayet xwînandî tune bi rastî şertê didiya xelas nema û spas